ev jî keskîn bayindir bi berê jî behsa wî kiriye. Nizam serokê partiya DBP'yê ya BDP'yê ya dî tiştekî wilo ye. Tiştê wilo apoçiya wilo pir in. Xem nakin. Ev birader di çîrok mîrokê hilbijartinê partiya Demê, HDP, PKK çi dibêje bila Newroza 2024 bibe Newroza Azadiya Abdullah Öcalan. De bila bibe ma kesekî bigirtiye, kesekî rêl ber wek biriye, kesekî astengî ji we çêkirî de bila de bere bibe. Bere bibe Newroza Azadiya serokê Newewî serok Xapû. Xem nake. Wela em jî dixwazin. Em jî dixwazin bibe apoj ji zindanê derkeve û eger di zindanê de bî yanî apo di zindanê de ye mala min ê. Bila yanî ez xweziya ji mala Xwedê re ne ana berî Newrozê asibe derkeve apo û îja tilîlî heq kiriye. Jinên apoçî rabin li tilîlî û dexwizirnê û çi dikin ji apo re sersera serçava. Bila Newroza 2024 bibe Newroza Azadiya Abdullah Öcalan. Yani paşa eger nebe ev Newroza hanê jî derbas bû û apo ev Newroz nebû Newroza Azadiya Abdullah Öcalan. Keskîn bayindir. Îjem çi bikin ji te? Tê bi çi rûyî derkev pêşberî gelê Kurd? Eger gelê Kurd vê daxuyaniya hanê ji te bihîst û Newroz jî çû û Newrozekî din jî hat û ew jî çû û Newroza 2025 û Newroza 2026 nebû Newroza Azadiya Abdullah Öcalan. Em çi bikin ji te? Divê em Abdullah Öcalan ji zindanê derxînin te tê xweşin cihê wî. Eger di zindanê de bî yanî heq xwase lîsk bi hestê gelê Kurd bi atîfeya gelê Kurd jî heq xwase nabe. Daxuyaniyên bi vî rengî bersivên pîwîstiya wan bi bersivên bi vî rengî heye. Te jî bihîst, birêz keskîn bayindir. Kerem be.